Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê Ma ku ma dilê rezîlê lê te selandim. Lê lê zeriyê min son xwarî narim zozana şîv û şevîna va şivana Xanimê min son xwarî narim zozana şîv û şevîna va şivana Weyla wezê tobedarim ser bal û bejna zirav ra Bala xwe nadim şoretê qîz û bûkana wile xemlê bêrîvana Xweliya min bê serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser soz û qewl û qirarî yara. Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê Ma ku ma dilê rezîlê lê tez helandim. Lê lê zeriyê titûna berxê min şîrîn e Xanimê titûna lawkê min şîrîn e Ta cixarekê destê lawkê min gerazê welatê jêrîn e Wezê çi bikim titûna mûşê nerm e Kurmê berxê min aşkîn e Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê Ma ku ma dilê rezîlê lê tez helandim. Lê lê zeryê li me hatî wexta dem û dewran û dil û dasê Xanimê li me hatî wexta dem û dewran û dil û dasê Ji bextê min û kewa gozer re ez tewrikê rû ezmana li me girtine kîn û basê. Weyla xelkê gulê xwe xwarin, gula min û kewa min maye li zinarî teyra kenarî wasê. Ax wer lê lê wer lê lê wer lê lê wer lê lê. Ma ku ma dilê rezîlê lê tez helandim. Ahî ahî. Saet xweş mamoste. Belê bernameya Awazên Zêrîn hefteyek nû mêvanek nû car dî li hember we ye. Mêvanê me yê vê hefteyê bi xemla xwe, bi dengê xwe, bi rengê xwe bi her awayî em bêjin nîweyê hunerê li me dihîs kirin. Em ê niha bi hev re berê xwe didin em bijin tu bi xêr hatî. Nav xêrê de zor spas dikim mala te ava bi Gelek spas. Em kirin mêvan. Gelek Her her mamoste. Em kêfxweş bûn yanî her dengbêjek em dema dikişînin ser ekrana têxin mêvanê kesê ku me temaşe dikin em kêfxweşiyek cuda jiyan dikin lê belê dema dengbêja me jin be ew kêfxweşî tabî em bêjin hîn bi xweştir dibe yanî bi peyv têrê nake. Çimkî rastiya xwe bingeha çanda kurdî ya dengbêjî gelek hêla de li em bijî bi devokê ku tên gotin, kilamê ku berê tên gotin bi devê jinê hatiye gotin lê mixabin jin pir kêm vê xebatê hinek bi dimeşînin. Gelemperî dixuyên yê derdikevin li ser ekrana yê hinek dîtirik nava civakê de distrên mêr dixuyên jin kêm in. Em hinek ji vê dest pê bikin. Ev rewş gelo tu çawa şîrove dikin? Beriya her tiştî bi sedema bernameya Awazê Zêrîn em li temaşevanan gelekî silavê xwe dikin û bira her demê wanî herî xirab di bihuşta dengê dengbêjan de wisa şên be şad be em silavê xwe ji wan re dişînin û dewlemendiya dengbêjiyê ya herî ya ya pêwîst ya yekemîn Wek tê zanîn dubare dubare jî me di bernaman de pir ciya de ji gotiyekî dema ku dayikê lorikê xwe di ser zarokê xwe de gotine û dayikan zarok bi şîrê xwe mêjandine çi kirine di ser de lorik gotine strane ji wê rojê heta vê rojê destpêka jiyanê de dengê jin de awaz hatine hûnandin û heta sesalê 20 yekan jî hatiye em jî Wek xwedîlêderketineke esasê xwe xwebûna dengê jinê, em li vê hunerê xwedî derdikevin û xwe reseniya dengbêjiyê jî hema em çiqas bêjin jî em wê reseniya wê nikarin diyar bikin. Tenê ew wexta dengbêj stranan dibêjin di dengê wan de em dizanin ku çiqasî reseniye, çiqas bi wate ye û rengê Kurd û Kurdistanî di dengê dengbêjan de xwe dide jiyandin. Taybetî dengê jina de. Em wisa prensip. Dengê jina de daha baştir e, daha xweştir e jî. Erê em çiqas di dîwanê di zarokatiya xwe de çiqas di dîwanê dengbêjên mêr de jî rûniştî bim, di malbateke dengbêj û di nav dengbêjê jin de ez bi vê çandê rû bi rû mam û min jiya. Zarokatiya min di Serhedê, di Çiyayê Bîngolê, di Şerevdînê de di malbat di ji malbatek koçer im. Dê min koçertî nekiriye wexta zarok bûm pîrka min jî gelek ji min hez dikir. Ew ê qîzê wê tune bûn. Tenê bû diya min digot tu hema here alîkariya wê bike. Ez ku diçûm alîkariya wê ez divêm kê di vê dinyê de siûda herî mezin ew bû ku di nava wê jiyanê jiyana resenî û xwezayê de Min zarokatiya xwe jiya. Ji ber wê jî ez bi zarokatiya xwe ve girêdayî me ku ez îro li metrepolên Tirkiyeyê vî karî wisa bi hezkirinî jî dikim. Heman ew ew roj bi min re ne û bi min re dijîn. Belê. Mamoste pêk em bijîn zehmetiyek ya vî karî heye mesela em bijîn der wek metrepola Stenbolê cihek pir mezin e. Yanî nava wê de her qewm jiyan dike. Taybetî Kurd jî pir in ama em bijîn dema ku mirov tabi erdnîgariyê ya ku mirov lê jiyayî dema mirov jê xwe dibe tê welatek yan em bijî bajarek dîtirek bajarek wisa mezin bixwazî nexwazî xerîbiyek tê jiyan kirin heya ku mirov derdorê nas dike heya ku mirov hinek dîtirek adaptasyona xwe jiyanê çêdike û bi taybetî dema ku mirov jî bixwaze karekî hunerî bide meşandin ew bi xwe hinek zehmetiyên cudatir jî tênê em bijîn astengiyê ku bi vî awayî bi Piştî tu hatî metrepola te jiyan kirî hene gelo? Salên 1993 de em hatin Îstenbulê. Di 96 de bi teknîkî tîkîliya min bi muzîkê re çêbû wek perwerde. Salê 2000 de jî di koroya Pirdeng de di Neçemeyê de me dest bi muzîkê kir. Dîsa jî di wê demê de salên 2000 de Em çar kes bûn me stranê dengbêja digot. Ez, Emîn, Mihemedê Serhedê û Almas Tendîk hebû. Ew niha çûye li Fransa dijî. Kesa ji me re tu zanî digotin çi? Digon kalê kar û pîra dikin. Wê çayê wisa ji me re digotin yan min digot ki ev ev dewlemendiya ku di nav va stranê em dibêjin vana gelo jê haydar nînin yan pê nizanin. Çima ji me re tiştekî wisa Dibêjin, wê çay salê me piçûk bûn gelekî bandorekî neyênî li ser me dikir. Dîsa jî ku ez Mihemed û tev Almastê digihîştine hema me destê xwe da ber guhê xwe û stranê dengbêja digotin. Dû re gelek du hezaran, 2002 diya şundan gelek xeterîn mesela tu bixwaze nexwaze di nav Metrepolê Tirkiyê de tu dikeve nav karên aboriyê û berjewendiyê û tekoşînek tê pêşiya te. Ew tekoşîn, ew zehmetî Îstenbul gelek bajarek mezin û gelek jî bi zehmet e. Yanê di aliyê rê de rojê te di rê de derbas dibin. Eva Zehmetiyan li ser min, ez wek kesayetiyek ji bo xwe dibêjim, bandoreke neyenî li ser min nekir. Ku çiqas ez ketim zehmetiyan, çiqas êşiyam, çiqas te'l bûm, çiqas kelem li pêşiya min derketin, bertêk derketin, her çû min xwe bi dengê dengbêjî min hemêz kir. Min wek dergûşekî da ber sînga xwe. Çawa merî dergûşek li ber sînga xwe tê dije zaroka xwe tu mezin dikî, ewan bi wan stranan, bi wan lêhûrbûnan gelekî ez di ser piya man. Hema demeke kurt rojekê ez ketim, ez ji neçemê derketim, ez ketim metroyê, min stranekî digot. Min dî hevalek hat pêşiya min got tu çi kesayetekî cûda yî ya got hema dengê te hat got ez revî min mîze kir tu wayî stran dibêjî ya got tu di rê de jî dibêjî. Min got çeka min e. Ew nebe ez moralê min xira dibe. Ez çawa moralê didim civakê pêdevî heye ku erî pêşiyê ez bidim xwe ku ez civakê re ewek min çêbe faydeyekî min çêbe. Wele got taybetmendiyekî pir balkêş e wele dengê te hat ez reviyam ev dengê kurdî û strana dengbêjî ez hatim dengbêja me wisa kenê wê dihat. Yani peyvirek jî wisa ye li kî derê mirov bisekine vê mirov bisekine vê hinek mirovê Karî hinek vî xebatî an jî hinek vê çandê vê mirov bibêje yanî bistrê û insana jî bide guhdarkirin bide hîskirin. Hinek wile peyvira digihê armancê. Wek dîtirik kilamên ku tu bi xwe çêkirî yanî te bi xwe nivîsî te xwendî hene gelo an bi piranî tu yê dengbêje distrê? Erê. Piranî em bêjin wexta dengbêjek bixwaze xwe li çanda dengbêjiyê de pispor bike, qedîm bike, mayînde bike. Pêdevî heye erê kilamê dengbêja bêje ez kilamê dengbêj Şakiro dibêm yê Fatma Îsa dibêjim yê Tukasê dibêjim yê xaltiya xaltîka xwe dibêjim yê bavê xwe dibêjim yê çanda ku ez tê de hatime dinyayê di nav vê çanda dengbêjiyê de wan strana dibêjim lê piranî mesela werî eman strana strana min e em bêjin çawa bêjim devê Pîra min, ji devê dayika min, ji devê jinxala min, ji devê meta min, ew peyvê ku wan gotin man di tûrê min de. Wan ji bîr kir, min ji bîr nekir. Rojekê min got Mihemed got çi ye? Min got tu were em stranekê bi hev re bêjin. Bi Xwedê ketiye dilê min, niqitiye dilê min ew ê stranê gelekî li nav gel de ew ê deng bi cî bide. Deng bide, olan bide. Wele em rûniştin me çêkir cara yekemîn me stranê got me hinekî aranjayê wê nepejirand. Baş bû dîsa jî hemberê gel de qe agahiya me tune bê her derê weriya man hatibû belakirinê. Dura rojekî sîdarê birayê min hat gote were em bi viya daha resenî bi ser awayê muzîkekî resenî çêkin. Sîder li serê wê balabanê da işte li meyê xist û bi Sînan Çelîk re jî em ketin stûdyoyê hema nav qas nîv saetê de me xwend û em derketin. Wisa di nav gel de ewa wê çêbû. Em guhdar bikin. Weriya manê Mihemed tune yê lê erê dibe çawa nabe. Em tiştek guhdar bikin. Em diyarî hezkiriyê weriya manê dikin gelek ji di nav gel de jî hatiye hezkirin. Yê ku goyê xwe didin bi taybetî jî em wan silav dikin. Lo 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 kom go orta min û te da loyê du dîwar e Wezê pînê lê xim lo weynim xwar e Wele wexta der û cînar ji min pirs ki bê vaya çî çi tawayê Ez ê bi wêm şeviyê ki loyê 2000 e Werî eman loyê werî eman werî eman loyê weri weman Lo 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 ko min got ser min û te ra derbas diwe loy sal û zeman Lo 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 ko min got ewrê ve buharê loyê teqireqe Girtî gonîk var to loyê çarsenceqe Weyla wezê dilê te nizanim dilê min fenanî veka 14 şevî loy orte deqe Werî eman oy werî eman werî eman oy weri eman Lo lo law kom û got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman Lo lo law kom û got Diyarbekir şewtî loy xarpit berda Wî dilê min evdala xwe de bû meskenê loyê ku li derda Wele wexta destê jina çekotîkî mêrê heram dikeve tu car cara ne tê kuştin lo ne tê berdan Werî eman loyê werî eman werî eman loyê wer weman Lo lo law kom û got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman Lo lo law kom û got şê biskî min zirave loy fena cara wek şirîtê loyê dor xerara Weyla bira Xwedê tala biqedîne miradî mirad xwaza miradê min û te jî payîz xêrê malda gêrê lo li ser ferara Werî eman loy werî eman werî eman loy weri eman Lo lo law kom û got ser min û te re derbas diwe loy sal û zeman Lo lo law kom û got diyara diyarê loy tilêlekê Ez rebenim qazê daye lo pê ordegê Weyla dilê xelkê gişkî dil bû bira ser dilê min û te da peya û qasidan qasidî loy qol felekê Werî eman loy werî eman werî eman loy weri eman Lo lo law kom û got ser min û te ra derbas diwe loy sal û zeman Zor spas. Saet xweş. Belê dengbêj Xalide strana Werî Yaman jî ji we re vegot. Bi rastî jî stran kilamê gelek xweş bû. Te got ev hinek ditirik parçe parçe mabû min kom kir. Min komî ser hev kir. Ne wisa? Wisa. Ez çîroka stranê dikarim ji we re bêjim. Çîroka stranê kesê ku nizanin bira wisa bizanibin. Wexta dema ez zarok bûm li. Ez li Amedê li Licê gund li Karazê yani navî Koca Kocaköy li Karazê hatime dinyayê. Ez li navenda Amedê mezin bûme. Malbata min bi kokê xwe ji Xarpêtê ne lê koçerên Zozanê Serhedê Çiyayê Bîngolê Şerevdînê ne û dihatin diçûn hetanî Qerijdaxê diçûn hetanî Ruhayê em bêjin wêran şarê wan hêl mêra jî diçûn. Em bên havînê ku diçûn zozana zivistanê jî dihatin ciyê germ da diketin deştê. Ev wexta zarok bûm mesela tiştekî pir ew e pir balkêş e. Xaloja min nav koçer bû digo xalî da min hela were ez te re vê sibê stranekê bijîm. Digo Digo te fîstan sorê gol bi golê ti ne sekine li devî holê Sa çave biriyê belek sala îsal ez dîl û har bûm ketim çolê. Mesela ez Mihemed davêjim ber hev ya. Devê devê jinê min gotiye devê mêrê jî min daye Mihemed. Îja xaltiyek min jî hebû got xwe de gotî bala te gelekî di ser strana ye got ez te re tiştekî got apê min got apê min î sadiq Got bang min kir gote Huzna got got ha apo got tiyê rindî nava rinda te şar girê da kofî di ser da ez ê dilê te nizanim dilê min mîna Zozanî Şerevdînê xilbizûn û azad e way di bin da. Mesela li cem me li aliyê Amedê jî diya min bûk bîye rabûne bûk bûkan qazikê xwe girtine satil meşiyane ser kaniya gund îca yekî dîn hebîye dilê xwe kiriye Xeyê navê yan nav Xeyriye wî jî li ser aqil havtiyê. Îja amojek min gotiye Meheme gotiye ava rindana kîjanî tu dixwaze ez ku tu kîjanî destê xwe lê dayne ez ê bidim te. Gotiye ewa fîstansor. Ê gotiye ew bi mêr e ji bo diya min gotiye tu zanî. Îja ber xwe de lorandî gotî diyara diyarê tilêlekê te bej bilindê qam ordekê. Qanzê ji hewesa dilê rezîl re dayî pê ordegê, wezê dilê te nizanim. Dilê xelkê gişkî dil bû bira ser dilê min û te de peya ve qasidan qasidî qol felekê. Wisa hemû peyv hemû serpêhatî ye û wisa hemû ji min re gotine. Tiştekî pir ji bo min bi qedr e, bi qîmet e, rûmet e, pîroz e. Hemû dengbêjên malbata min digot kes qîmetê wê nizane. Tiştê ku em ji te re dibêjin Em dizanin ki tu zarokekî serwext î, ê tu yê rojekî were, tu yê vana gelekî bigihîne astekî xweşik. Em jî hêviyek dîtine, hêviyek te re dîtine, digotine ku em jê re bêjin, dibe ku pêşerojê de kesê ku bikaribe tiştek bikê ev be aliyê. Mezin wisa nin ji xwe wexta zarokek Rehmetiyê bavê min du hezara de çû ser rehma xwe. Min çima got du salê du hezara wisa bandorek li ser min çê dikir ku ez derdiketim wisa tehl dibûm. Gotinê bavê min di guhê min de diman. Digot qîza min digot wexta ku tu bixwazî di ser şaxê dengbêjiyê pêş de herî piştgiriya min dikir. Tu zanî bavê min tu bixwazî nexwazî sibê em radibûn heta êvarê di mala me de dengbêjan. Tu ji dengbêj Xosrof bigire hetanî Kawis. Çiqas dengbêjê Serhedê yê Binxetê yê Başûr ku li ku derê hebû tev mala me de bandê wan hebûn. Teyîbek bavê min hebû dida ser. Me min bixwesta nexwesta goyek min çêbûbû ser çanda dengbêjiyê. Îja min fedî dikir ku wexta li kulînê me xwarin marin çêdikir. Demekê ku min dilorand bavê min dizanî ku ev ê tiştekî bike ji ser vê şaxê xwe mezin bike. Rojekê bavê min got keça min got ku tu bixwazî pêş de herî li ser çanda kurdî got goyê xwe bide dengbêjan got piranî jî bide Kawis Axa. Got gelekî ew e. Digot şayê de şayê dengbêjan Şakirê ye ama mamosteyê wî Resû ye. Mesela li ser çanda dengbêjî Hevce nake ke em wek mishefê em pelan lê gerem lêkolîn bikin, li ser biponijin, dîroka çanda jiyanê jinê her tiştî gere em bizanibin ku em bêjin wisa xeteke me ye pir berfireh hebe ku li ser vê çandê em bandorekî erênî li ser civakê û nifşê nû jî bikin. Keda wan a em bêjim li ser min bi vî hawayî çêbûn. Bavê min digot hêvî te de heye. Ez heft zarokê min hene ez zanim sîdar li meyê dida. Digot hurdî jî bazinê we hene, hurdî bazinê we zêr in. Bazinê zêr destê we de ne. Wî li meyê dida. Gotinek rast gotiye. Erê, wî li meyê dida em jî stranê dengbêjê digot. Gelek baş e. Mamoste em yê kilamê ku te xwe çêkirîn, em jî stranê te xwe çêkirîn, em yek dî guhdar bikin? Erê dibe. Kerem ke. Çan kîjan tu bixwazî artık. Eva stran jî salên 2000 ez dibêm 11 yan jî 12 de di wê demê de dîsa min çêkir. Heylo Delal. Delal heyratiyê bata mala bavê Loyê min bi qesta Te yê tasika va saro Loj min bixwesta Min ê şina tasa va sarda cotme min kê zerî bida desta Heylo delay ey tewlo delal Heylo delay ey tewlo delal Ramusan bo ek şîrê dayka te yo le te helal Heylo delal tewlo delal Delal heyratiyê bata mala bavê Loyê me dizîka Ez ê ji te re dêrî vekim Lo bi tilîka Wexta der û cînar bi me hesiyan Ez ê bi wê piska reş ketî torê Lo ba mirîşka Heylo delal tewlo delal Heylo delal tewlo delal Ramusan bû wek şîrê dayka te yo le te helal Heylo delal tewlo delal Delal heyra min got kaniya gundê me yo lo dor biqicî Ser dixwînin cotî kewî sorî histû narincî Xweziya min bê wê demê wê dewranê erçî kesê di cîwaniya xwe de bi dilê lo xwe zewicî Heylo delal tewlo delal Heylo delal tewlo delal Ramusan bû wek şîrê dayka te yo le te helal Heylo delal tewlo delal. Saet xweş. Saeta te jî xweş, spas dikim. Ev jî piştî sala 2000 ya min jî. Sala ez bawer bawer dikim sala 2010 da di meha adarê de bû, bi xelet nebe ji ber ku çawa hat bîra min. Em çûbûn bernameyekî wê derê ez rûniştî bûm, wisa kete serê me ez li divêje li kulîsê rûnişkandî wisa carna îlham têne meriv. Ev jî wê wê demê de min çêkiriye û wisa maye di nav çanda dengbêjiyê de. Niha mamoste em bijîn te ku neçemê în xebatê xwe dimeşînin ne wisa? Belê. Asta xebatên dengbêjiyê li Stenbol neçemê çawa diçe gelo? Çawa diçe niha em di dîwana dengbêjan de neh kes in û heta niha em bêjin di salê 2004 an vir de û piranî jî salê 2007 de konserê me em wê çaxê dengbêjên ciwan bûn di Neçemê de dîsa. Demekê wisa xebatê xwe me dengbêjên ciwan meşand. Dû re me got ku dengbêjên ciwan hebin jî pêdevî heye ku em li rexê dengbêjên usta yanî pispor mamosteyan rûnin ku em şagirtin ew ustayê me nin. Em ê bi vî haweyê wê çanda Êla ku li Serhedê, li welat, êl bi êl dengbêj digeriyan, em bêjin li Patnosê, diçûn Qereyaziyê, dihatin Bazîdê, dever bi dever digeriyan, dîwan dihatin danînê û em bêjin em ê bang dikirin, milet wê şevê diçû li dora dengbêjan rûniştin, yê ku xwe diceribandin wê ku wê ew ê xwe de didîtin, kelecana wan tune bûyana, xwe li dîwanê dengbêjan de diceribandin. Me ji wan xwe bidin kêlekê dengbêja ku dengbêja ji me re got erê temam e ev stran xweş e ya tê hûn gihîştine. Em me ji xwe part dengbêja mîna îşte Mihemedê Beyro, dengbêj Zaharo, Salihê Qubînî car carna me konser çêkirin me gazî wan kirin ew jî hanîn. Men got yekemîn gotinê wan me em bêjin mafê gotinê yekemîn yê dengbêjên em bêjin pispor bûn. Dû re jî wan ku. Mîkrofonê bidana me, îja me jî xwe diceriband. Bi wî hawayî dest pê kir, niha em di deng dîwana dengbêjan. Em îja bûne dîwana dengbêjan. Em 5-6 kes bûn, niha hêdî hêdî hêjmarê em zêde dikin. Û niha li dîwanê em bêjin Mihemedê Serhedê dûra îja Evîn Sindî jî zêde bîye ji çend sala şunda. Û Mem Pasûr şagirtekê min ê wexta ku komeleya medê hate girtinê perwerdeya dengbêjiyê li ser qerok û em bêjin li ser vîbrasyonê hinekî li ser xebat me bi hev re kir. Û anha jî min daye dengbêj Xeniyê Qereyaziyê. Me gotî di aliyê wêje û em bêjin ser gotinan têkîldar bibin û mesela carna bi dengbêjê me di aliyê peyvan de gotinan de nekevin nava kêmasiyê. Yani Bi vî hawayî aliyê rast rasteqîna wê jî ji bo kî baştir hîn bibin, baştir fêm bikin, kêmasî jî neyê gotin. Çünkü dengbêjî çandek bûya wê ye. Mesela dema yek gotin jî kêmasî bê gotin dengbêjê ku guhdar dikin dîrek hemen bijin hişê wa de Wisa sînyal çin û tên dibêjin ku bidin sekinandin ev ne wisa ye, ev gotin şaş hat gotin. Gotina rast ev e, her weke dîtirik. Hişyarî wisa her tim tên kirin. Ca ji bo wî jî dengbêjên nû kesên nû vê karî ve mijûl dibin hinek vê vê peyva rast bixebitînin. Ji bo wî jî kesên vî karî de pispor divê haydar bin ji wa. Rast e. Rast rêve bibin. Erê ev rast e na her dengbêjên li welat Li em bêjin biyaniyê dervayê em bêjin welatên Ewropayê jî dijîn li ku dibin bira bibin. Tiştek ku zêde nebû di wê dere xeteriyek heye. Çi dibe bira bibe her dengbêj pêdevî heye ku şagirtê xwe hebin. Eva qasî 10 15 sal e ez wisa dibînim ji ber ku çanda dengbêjiyê mayînde be xwe pir bike zêde bibe di çanda dengbêjiyê tiştekî Xwezayî û bi xwestek hestekî wisa lazim e û hezkirin gere hebe. Bê hezkirin çanda dengbêjiyê pêş nakeve. Yanî tenê divekî mîna te dibêjin hobî. Ji hobiyê pêştir naçe. Ji bo ku tu li ser wî bike tu bike wek jiyan ji xwe re. Niha bûye tiştekî wisa ya em çawa bêjin çanda dengbêjiyê em bêjin bîrdanka bîrdanka gel e. Ew bîrdank, bîrdanka dîrokî tu di xwe de dihebînî, tu bibe nebe gere tu wê bîrdankiyê, tu wê zanabûnê tu kesan re parve bikî ki pisporiya te derkeve holê, bi hawayekî din dernakeve pêş. Mamoste gelek sax bî, gelek spas. Em jî spas dikin. Ji bo gotinên te, ji bo sohbeta te, ji bo kilamên te em gelek spas dikin. Em hêvî dikin em hîn jî gelek cara werin li cem hevdu. Em bi hevdu re hem bikaribin bernameyên nû çêkin, xebatên nû bikin. Dengbêjên nû jî wek te gotiye em li xwe zêde bikin, em bikarin xebatên baştir pêş bixin. Serkeftin ji bo we jî. Gotinek dawî hebe em bigirin. Gotina min î dawiyê ew e ku çanda kurdî, çanda muzîka kurdî dengbêjî ye. Çanda kurdî ya muzîkê ji bo hunermendan, ji bo nifşê nû bira kes nebêje kî ev çandeke Çawa bêjim karê kal û pîran e. Na. Çandekî vîzyoneke gerek berfireh e û tedî bi yanî peyva wê hemberê wê bi tirkî bi kurdî çi ye ez vê gava nayê bîra min. Çandekî pir karîzmatîk e ya. Dengbêjî wexta tu dengbêj be tu cîwan be jî tu kal be jî çi dibe bira bibe çanda dengbêjiyê te gelekî bi rûmet û bi qedir dike û yanî pir gel tên diçin Lê ku çanda dengbêjî de bi strana bêjî him di nav gel de him di dîrokê de ew kes wenda nabe, qedîm dibe. Gelek spas mamoste. Belê, bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê dengbêj Xalîdanî li ser ekranê we xist mêvanê we sohbetek xweş û dengek xweş bû. Heya bernameyek dî bibînin xweşiyê de carek tir jî em vê derê Dixwazim bangawaziyê xwe berdewam bikin. Em her bernameyê de jî dixwazin bînin ziman. Taybetî dema ku dengbêjên jin tên li ser ekrana em hîn zêdetir vê bangawazî têne ziman. Dengbêjên me yên jin yê ku vê çandê dizanin. Hûn jî me re bin alîkar, hûn jî werin ser ekrana. Bila kes we jî nas bikin. Kilamê ku hûn dizanin ji bo kî neyên windakirin, ji bo kî em wan kilama bikaribin hîn baştir bigihînin civaka xwe. Kesên ku me guhdar dikin, me temaşe dikin, kesê ku jê bê haydar bila li vê mijarê de hinek ji we sûd vebigirin, bimînin xweşiyê de. Gotinek dawî mamoste? Silav rêzê xwe ji temaşevana re dişînim û gotinê te yê ku vê dayê te gotine ji tevlê dibim, bi re goyê xwe bidin çanda dengbêjiyê û ji bo çanda dengbêjiyê jî hewl bidin ku em zêde bibin. Em jî bang dikin ku werin em bi hev re stranên dengbêja bibêjin.